Jiyana li gundan kengî xweş dibe, hûn dizanin? Dema ku tu ji gund bi dûr dikevî, diçî bajêr û jiyana xwe li wir berdewam dikî, a wê demê tu bîriya rojên gund dikî, jiyana normal ya li gundan jî bi te şirîntir dibe. Piraniya me li gundan ji dayik bûne. Meselen ez bi xwe yek ji wan im. Li gundekî Kobanê ji dayik bûme. Qereqo jê re dibêjin. Dema ku min li van dîmenan temaşe kir hûn ê niha bibînin, Ji bo ku vê întroyê ji we re amade bikim, zaroktiya min li gund hate bîra min. Xweş bû. Li gundê Babe Mehmûdê yê Dirbêsiyê dayikek heye, navê wê Gulê Hemûdê ye. Hemû rengên giha û pincaran nas dike. Kîjan pincar tê xwarin, kîjan nayê xwarin, kîjan bi sûd e, kîjan giha yan jî pincar zirara wê heye, her tiştî dizanê, jineke zîrek e. Temenê Gulê 65 sal in, li çolê Di nava gihayeke kesk de rûniştiye û li kêleka pezê ku diçêre, ji me re behsa jiyana gund û xwarina wan pincaran dike. Behsa kerengan jî dike, dibêje wan berê bi çiwalan kereng kom dikirin lê niha kereng bi dest xelkê nakevin. Navê min Gulî ye. Emrê min 65 sal. Xwedê ewlî min kerbetî min hatin eja ve me Mehmûdê navê gundê emrê ev ve Mehmûdê ne. Û xwedê min ji xwe pincar mincar tînin ji heywanê xwe re karê malê ye. Dibi buhar ema payîz xêr dikeve bexek baran li erdê dike pincar çêdibe, stirî zer çêdibe, tolik çêdibe, ficêla çêdibe, genim çêdibe maşala buharê. Pincar giş derdikeve. Erê wele. Xwedê Teala xêra xwe da. Yanî alemî sal du sal mûsim tune bû xelk yanî gelekî xedirîn bes elhamdulillah îsal ma mûsim baş. Wa bi heya taliyê baş. Erê wele. Çika Xwedê pir in. Rehmayî pir in. Çolê em tînin û em dineqînin bi kêrê em dixin firaxê û em îca giş ser text hûr dikin û em dikelînin ser paporê û em hêkê xwe mesela pîvaz em diqijilînin û em davên ser. Em digivîşin baş dikelên û em dikelînin dixwin. Em ê paqij bikin û îca em ê herin balê bişon û bikelînin û em ê Bigivêşin û em ê hêkê xwe û pîvaza xwe biqijilînin ya gaz be ew papor be ew çi be. Em ê ca gişî deynin û deynin ber zarokê xwe zarokê me yê bixwin. Ê jê hez kir wê bixwe ê jê hez nakin naxwe. A ez. Em pincar xweş û alem dixwin. Hela kereng qelihên kes nema kerenga dibîn. Berê pir bûn me çewala tanî pir bûn. Kes nema kerenga dixwe.